Keça em îro hûn hatine mêvanî me, me haziriya vê şîveha kiriya û înşaallah ku ku qismetê we tê de hebê em ê tev de bixwin û bi keyfeke xweş û bi dilekî geş û ez gelekî spasiya we dikim hûn vê qatebê dibînin hûn ji we çola tên hûn vê kedê dikin ji bo ev rêxistin zanibê hûn çi karî dikin çi karî didine xuyakirin keçem. Û ev karê ha karê me yê jinê ye, ev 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 çanda me ye ha halo me carê xwarin ser tivkê çêdikir keça. Xwarina halo ser tivkê bi tamtir e ji ya ser xazê û ser kehrebî. Gelekî xweş e keça menfîet e. Lê ji berê ji berê de ev ev şixulê şixulê dayikê me bû, şixulê bav û kalê me bû, ev çanda me bû. Îşela ez çanda xwe winda nakim. Ez ê daîm jî ez ê vî karî her dime xuyakirin û berdewam bim ji vî karî re jî û çi karî heyî jî Ez înşaellah di karê xwe de xurt im û ez gelekî spasiya we dikim ku hûn hatine vê dêr, me bûne mêhvan û vê şeva ha hûn heta merxebê jî hûn yanî karê xwe didine didine berdewamkirin û saeta we xweş û vê qenata we û vî go vê xwarina ku ez çê jî kim înşaellah înşaellah ez dibêjim hûn ê bi me re bixwin wê bê nesîbê we. Û gelekî ez bi we kêfxweş im îşev hûn hatine vê derê. Berê jî me halo ev xwarin çêdikir, me meyîr ser tivkê çêdikir, me dan kut çêdikir, me tu bêjî nîsk çêdikir, tê yanî daîm jî em halo li ber tivka diya xwe dirûniştin heta xwarina wê çêdibû, savar ba, birinc bana, tirşik bana, heta bi tirşika kundira çêdikirin. Ya wê me heqa tirşika kundira ser tivkê xweş bû wellelezîm. Û niha ha niha zemanê niha tiştî hal û nikarin çêkin va tişta li ser êgir çêkin ha têhna êgir tê wa virî û diraxa baz didin. Ya me bêhtir eşqa me ji vê çandê re tê û em gelekî bi vê çandê jî mebsût in ku hal em xwarinê çêdikin û û bi tehme xwarineke bi tehme û xweş a me weke ya ya ser xazê û kehrebiyeke ça. Ev gelek gelek minasib e ev xwarin. Şixulê hal û mesela ev kariyê vê çandê em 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 çanda xwe ti cawan danakin. Hema em ê em ê daîm hal û ser vê fikrê me yê ser vê awê bî, ser vê çanda me bê keça. Înşaellah înşaellah em ê hê jî karê xwe çi karê bê ser milê me ji hemû mila ve jî ji karê rojava hemû mila ve jî înşaellah em em hazir in em berdewam dikin. Û saeta we xweş.